Weke hev nêzîkî hemû aliyên siyasî? Illa eskerî. Ez eskerî piştgirtê Qesedim bê sînor. Lakin eger siyasî bê, wela biraderên peyenekê de we biraderên min di hundir wê enekesê de ferq û cawazî nîne. Belkî wek murşid, ez wek şexsiyeta min, mirovekî oldar, eger ji meselê fîkrî bê, wela min dûrî her du terefa me jî. Lê bo kurdîtî her du teref bo min yek in. Meselê siyasî, tevgerên siyasî. Eger lakin bo meselê eskerî, Wela min piştgirtiya Qesed im we piştgirtiya Qesed dikim we îro min dibînim ku yanî şervanên Qesedê îro keç û xortên wê ne ku di wan tûnêlê şerefê de xizmet û xebatê dikin di ew in ê ku me diparêzin. Hişmendî natwanê te te biparêzê yanî daxwaza lêborînê dikim. Gandî min zor hurmetî bo wî digirim. Gandî kesatiyekî Bi navdar e bi meselî aştiyane ku şoreşa dikê. Lakin di Rojhilata Navîn de ew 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 şoreşên aştiyane nameşin. Berî niha belkî ez dikim min bo te gotiye jî helbestvanekî mesîhî heye bi naskiriye bi navê xwe Şairul Qurawî. Dibê îza ma rumte ref'a daymî fexuz bi seyfî Muhemmedin weda' Yesû'a ehîbbû ba'dakum ba'dan we'azne biha zi'ben felem tehmil qetî'a. Eger tu dixwazî edaletê bikî, eger dixwazî zulmê li ser xwe rakî, raje şûrê Muhemmed û îşê te bi gotinê Hezretê Îsa nînin. Hezretê Îsa dibêje ji hevdu hez bikin we ehîbbû e'da'akum ehîbbû la'înîkum. Gotina Hezretê Îsa ji hevdu hez bikin me ji gurî re got, ew gotin nebû alîkar ku pezê me bê parastin ji devê gurî. Ji ber wê yekê rastî îro min dibînim em nikarin Rojavayê Kurdistan herêma xwe biparêzin, namûsa xwe biparêzin, malê xwe biparêzin, hemû destkeftiyên ku îro di destê me de ne em biparêzin bi gotinên ciwan, bi qurban û heyran û bi bira û bi hişmendî îro em dikarin biparêzin bi wî çekê pîrozî ku destê wan keç û wan xorta de ye çavê wan maç dikim. Eger meqseda te pê ez teref im ji aliyê eskerî, a ez teref im ji aliyê eskerî ve tevli ku ez mirovekî gelekî ceban im jî. Min ne ew însan im ku bikarim miqabilî wî keçê, wê xortê ew ê ku raştiye çek û rihê xwe daniye ser destê xwe, min ne ew mêr im jî. Yanî ne ew însan im. Min hurmet dikirim ji wî kesî re ew ê ku rihê xwe daniye ser destê xwe, bê hidûd, bê sînor parastina min dike. Îro em yanî li Kurdistanê jî wisa ye. Îro va em li Kurdistanê ne. Bê ku hêza pêşmerge murşid wê karibe bi vê azadiya xwe biaxivê. Îro ez azad im, netîca pêşmerge çi li Kurdistanê bê, çi şervanên Qesedê bin Rojavayê Kurdistanê bin.